Belê temaşevanên birêz yekser ez ê berê xwe bidim Rojavayê Kurdistanê li cem mêvanê xwe birêz Mihemed Seîd Wadî endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya. Mamoste Mihemed dem baş spas ji bo beşdarbûna te. Sedem çi ne ku heta niha Mezlûm Kobanê fermandarê Qesedê wekû garantorê peyênekê ye bêdeng e li ser diyarkirina çarenivîsa revandiyên ENKSê? Tê xuyakirin ku mezlûm teref e ne garantor e û tişt destî wî tune ye. Îro biryar ne di destê wî de ye û ne ne nikare tu dextê li wan bike ji bo ku ev tişta ya ev rewşa van kesa bê diyarkirin. Tev ku name jî jêr çû di destpêka girtina van kewadirê me de tu bersev nedaye. Tê xuyakirin ku nikare, ne garantor e, teref e. Belê. Mezlûm Kobanî wekû garantor xwe daye naskirin. Baş e tu dibêjî ne bi destê Mezlûm Kobanî de ye. Baş e pirs di vir de ew e biryar bi destê kê de ye gelo? Biryar di destê wan kesê ku îro serdar li vê dekê li Sûrî di destê Kewadirê Qendîl de ne, destê pkk de ye, tiştek destê PYD'ê tune ye. Baş e. Erkê kê ye ku çarenivîsa van revandiyan diyar bike Mamoste Mihemed? Ne ew gerek van tişta heger bîrawir bana û û fêm bikirana ya û îro ku diyalogek di navêna ENKS'ê û wan de çêdibe gerek van xerabiyê ku kirine tev ku muzekere tewpê kirine Wan jî û Brinstein jî Mezlûm jî û David Brinstein jî tewqî kir ku em nahêlin ev xerabî çêbibe. Piştî tewqî Agil muzekerê kirinin ev qise xerabî çêbûye û deng ji wan nehat yanî. Wextê Brinstein hat vê dikê jêr hat gotin tev de û ev tiştana giş hat kirin û tiştek we nekir û me name jî ji wer şand û we berseva me neda û me name ji Mezlûm jî şand û berseva me neda. Yanî ev tiştayê ku tê kirin texmîna min nema daî ku mirov zêde serê xwe pê biêşîne. Evana eşkere dibêjin em tiştekî qenc nakin, em nahêlin ku encûman karibe rola xwe bistîne û em keskî şirîka ji xwe re qebûl nakin. Belê. Piştî tawana Emîn Îse di bin êşkenceyê de di zîndanên Qesedê de şehîd bû. Çi metirsî li ser revandiyên din çêdike gelo? Metirsî gelek heye. Texmîna me heger a Emîn Îsa wilqa Emîn Bişar wilqasî dext çênebûbaya û malbata wî û ENKS'ê û BDKS'ê gelekî tevger kirin û dengê xwe giyandin hiqûqilînsan û giyandin Wizareta Xerîciya Amerîkî û a Ewropî metirsî ser Jiyana vanê din jî heye. Ji ber ku ev yê ku kewadirê me yê hatine girtin giş kewadir in, hêjan in û qenc in û tu sabîqê xelet û xerabî jî derheqê wan çênebûye û ew kesên ê ku ku bi qenaetê baweriya wan vê rêbazê tê. Yanî metirsî li ser wan jî hebû. Eger aniha piçekî sivik bû metirsî piştî vê fedîha wan Ema la tevolojî hînakê metirsî heye. Ji ber ku evara ne qewanî li cem wan hene û ne însaniyet li cem wan heye û ne li keskî guhdar dikin. Belê. Çi ji Encûmena Niştimanî ya Kurdî tê xwestin ku li hember doseya girtî û revandiyan bike? Xwedê divê Encûmena Kurdî divê ji wilo bêtir bilebite. Divê lêvegerekê ji karê xwe çêke. Divê ne tenê hema bende kanî garantor Amerîka ye ya mezlûm e û dîfaê van tenê bike. Ji ber ku evana her du jî hatin xuyakirin ne ew kesê ku dikare hêviyê li ser wan deyne. Divê encûman bilebite û encûman çi ser bikelife. Çi xutûret li ser çê bibe, vê encûman vî waqi'ê fasid û xerab qebûl neke. Belê. Bi bê diyarkirina çarenivîsa girtiyan, gelo danûstandin eger heye dest pê bikin gelo? Di navbera ENKS'ê û PYNK'ê de. Ê wela va ana hatiye, bi rîştayên hatiye û dibêje Xwedê giravî ez hatim ji bo ê min bi xwe wek kenerîn şexsî tu baweriyê min jî nayê ev îdara ezmê dike ne hela ezmê dike ne dixwaze ku karibe çareser bike pê pirsgirêka hanê ji ber dû dirêj dike yanî hetanî anha ne ji hedê ku ew Di hatina wî de ew li vê dekê mekteba me yê Amûdê şewitandin, xort îxtîtaf kirin, keçik îxtîtaf kirin, zarok îxtîtaf kirin. Yanî delîlê hesabê ji wan jî nakin. Xuya yê xeyaratê wana heye, Amerîka xeyaratê wan xêrî Amerîka, nîzamê Sûrî û Îran û Rûsayî û bêtir nîzamê Sûrî û Îran. Xeyarat li pêşiya wan in ji ber vî tiştî hesabata gelkî nakin ji Amerîka. Gelek spas ji bo mamosta Mihemed Seîd Wadî endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye. Gelek spas ji bo beşdarbûna te.